Sebaret berheviyê di komîsyonê ji bo hilbijartinê Encûmenê Iraqê ku biryara el dehî deh ev sala de bihêne encamdan. Nîkirina qonaxa em bijîn tomara bayometrî hate dirêjkirin ta 15 çar yanî wate du heftiyê dî. Rêja tomara bayometrî seranserî parêzgeha Duhokê 70 sedê ye û her wisa rêja dabeşkirina kartên bayometrî 93 sedê ye. Nûke di her 41 bingehê me tomara bayometrî seranserî parêzgeha Duhokê kar dikin ji bo tomara bayometriya awaran û her wisa tomara bayometriya dengderên hêjayên parêzgeha Duhokê. Ji dayikbûn salên 2001 û 2003 bêjîn karta elektronî bo nahête çapkirin ta 15 çar heker hatin xwe tomar kir def me dê maf hebit pişikdar bil hilbijartina paş 15 çar evî ji dayik wê me ku salên 2001 û 2003 maf nabit ku pişikdar bit hilbijartina da dîsan ev sî sedê ev ku senaryo parêzgeha Duhokê may Kartên bayometrî bi wan nehatine wekî dibêjin dirust kirin. Wate eger hat û evî jî xwe tomar nekir wek komîsyonê tenha em bijîn karta bayometrî îtîmad kir di hilbijartina de ev dengdere jî maf nabit ku pişikdar be di hilbijartina de.